Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî em ê bêhtir rawestin. Me mêvandariya mamoste Silêman Hisên endamê serkirdeyatiya Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste Silêman dembaş, spas ji bo beşdarbûna te. Bêguman tu jî xelkê Kobanî yî, em dixwazin bêhtir ji te bizanibin. Ev otombêlên ku têne armanckirin hin alî dibêjin sivîl in, hin alî dibêjin tekez dikin ku serkirdeyên PKK tê de ne. Em dixwazin ji te nas bikin. Ev otombêlên ku têne armanckirin kî ne? Ev xelkên ku têne armanckirin? Berî gişkî spas ji bo Qenala Arkê, spas ji hemû karmandê wê re û ya diya silavên germ yanî sibat ji tokoşerên Kurd yê Behzad Dorsin ê Muxtatif re ew re hîro ser neh sal sergirtina wan re derbas dibe ew ya hemû hevalê wan bi xîr înşallah derkevin yanî silavekî ji bo wan ez rê dikim diriya qenala we re yanî bi rastî. Ya dîn yanî ser pirsa te bi rastî em yanî rastî gelekî me şopand yanî ji nêzik da û ji dûr da gor yanî pêwendiyê xwe me bi xelkê Kobanê re girêda. Ew ê yanî di hundirî wê makîneyê de ewna kesên eskerî ne yanî kesên yanî li ser PKK mehsûb leşker in ne sivîl in ji ber yanî sivîl diçûn dihatin mesela seyre hene karin li cî nedî nexînin yanî û bi rastî yanî lîlesef yanî mişkîle yanî çawa yanî divê mişkîle hinekî no PKK û PYD îstîfade yanî bike ji tecrîba Efrînê ji mesela ji va halatê gî çê dibin yanî yanî hinekî em yanî çawa karibe gerek Tirka teheyûd bike. Mamosta ji bo em mijara xwe dernekevin. Qesedê jî daxuyaniyek belav kiribû tê de ragihand ku sê endamên wê ne. Ew endamên Qesedê, HSD'ê ne yan PKK'ê ne, serkirdeyên PKK'ê ne. Ew kesên ku hatine armanckirin û têne armanckirin. Gor yanî tehlîl yanî ke tehlîl ewna yanî serkirde ê PYD PKK ne yanî. Yanî li ber Tirkiye wana îstîhdaf dike û Tirkiye jî mebesta Tirkiye dibê belbelê di mantiqê de çêke yanî rastî Tirkiye etmayê wê hene Tirkiye dixwaze xerabî bike yanî Tirkiye ji 1900 heta niha de du menî girêdayê bi wa proje hane xerab yanî rastî yanî Tirkiye dixwaze xerabî bike. Û em teesif dibin jî yanî bi rastî terefê yanî PYD jî yanî wilo naxwaze wan teheyûd bike yanî Tirkiye yanî leno kane yanî wan teheyûd bike yanî Tirkiye teheyûd bike ku Tirkiye yanî çawa teheyûd bike yanî buhaneyan huceca hucetan nede bin ber destê Tirkiye ku PKK li Rojavayê Kurdistanê li Kobanê heye? Yanî PYD yanî ana meselen mebest jî meselen çawa meselen dayîn standina Kurdî Kurdî hebû PYD xwe ji wê ew ê disekî ew re dayîn standinê Kurdî Kurdî rawestand yanî. Heger dayîn standinê Kurdî Kurdî çê bê mentiqe tevayî yanî bi tevayî tevger û meclis û enekese yanî gava qîraekê jî re çêkin wê zanibin çawa îdara mentiqê bikin yanî bi rastî. Mamosta çi metirsî niha li ser Kobanê heye? Wala metirsî heye yanî ji ber yanî etmayê Tirkiye hene Tirkiye dixwaze ne bes derbasî Kobanê dixwaze gelek deverê Kurdî yanî dagirker bike yanî yanî sînaryo li Efrînê dîsa li mentiqî Kobanê Kobanê û bi tehdîd ez yanî gor tehlîl û ew tewequat yanî piştî Kobanê û û Amûda mustehdifin yanî. Eger danûstandin bi ser kevin te jî behsa danûstandinan kir. Ev gef wê yanî ev operasyon wê neyên encamdan? Ew bi xwe yanî dayînistandin yanî niha em mistebede yanî. Mistebede ji ber teref damin jî yanî meselen hinekî dextê nake. Mesela niha Emrîkan dûri xwe nadin ber yanî bi rastî yanî sistayî çûne mewduayê ye. Û dûra yanî yanî em îspasiya em Emrîkan û Fransiya dikin ku eva yanî du sal xwe dane ber ew û yanî va proje pêş Welakin lilesef yanî saleke yanî ev dayîn û standin hatine rawestandin yanî û dûra yanî wilo dextê jî yanî Emrîkan jî û Rûs jî û ne Fransî dextê li Tirka jî nakin yanî ino Tirkî jî hinekî rawestînê yanî ez bi xwe dibêm yanî Tirkiye dixwaz derbas bi ew derbasbûnê Tirkiye niha Gefên Tirkiye cidî ne gelo? Ana di vê deqê wextê de ne cidî ne yanî. Bes yanî Tirkiyê kê çi bike yanî carna îstîhdaf dike. Seyara wê îstîhdaf bike wê meselen li Kobanê îstîhdaf bike mumkin Amûdê mumkin li serê Kanê li derna wê îstîhdaf bike. Eger heye berdewam be di van operasyonên xwe de yanî serkirdeyên PKK'ê armanc bike li bajar û bajarokê di bin destê PYD û Niha di vê fetreyê de mitweqe yanî îstîhdaf bike yanî wana yanî. Yanî niha Tirkiye vê terîqê ji ber Tirkiye wilo yanî berê berî demekê li cem wê meşrû hebû derbas bû yanî ew meşrû niha rawestiye yanî wek eno yanî biryarekî duwelî heye nêlin ku derbas bê. Fer Tirkiye kê çi bikê qasdan yanî wê îstihdam bike ewî wana. Mamoste pirseke din niha jî di dîmenan de diyar bû yanî li Kobanê xwepêşandanek meşek derketine meşekê bê ku rêkarên xweparastinê berçav bigirin tevî ku rojane bi dehan kes bi sedan kes bi korona dikevin bi yanî hejmarek mezin jiyana xwe ji dest didin. Ji bilî wê jî buhaneyan dide ber destê Tirkiyê wêneyên Abdullah Ocalan serokê pkk û wêneyên pkk bilind dikin. Di vê derbarê de çawa şirove dikin? Yanî ez bi xwe dibêjim ev ya yanî karekî şaş e yanî bi rastî. Leeno va kara Yanî îstîfade nake û bi rastî jî nutç kêm e, nutç siyasî heger hebe ne bi vê terîqê çareser dibe yanî. Ji ber derîne hene yanî mesela derîne hene Amerîkanê dextê diriya Amerîkana diriya Rûsa re dextê bikê fişarê li ser Tirka bikin yanî. Ev yanî meş û ew ti yanî ez dibêm ti faydê nake yanî bi rastî. Bilakis hîn yanî ev meşana mesela û rakirinê rismê Abdullah Ocalan Wê hîn bîtir xerabiyê çêke. Divê hicetekî Wê buhaneyên berdestê Tirkiyê bihêz bike ku Erê bihêz be eno cem Tirka eno ave wî vê ye xeyo tiştê em dibîn wilo yanî tebrîr dibe ji Tirka re yanî. Yanî û Tirkî jî li vê hicê digerin yanî. Fe em gerek hewl bikin ev hicê ji dest Tirkiye wer bistînin. El hicê jî çawa tu bistînî divê tu dayîn û standinê bikî meselen dayîn û standinê li gel meclisê jî bikî li gel Amerîkana jî bikî li gel Rûsa jî bikî ewna jî karibin dextê li Tirka bikin. Vê terîqê ku kanibin hinekî yanî rewş aram bê yanî bi rastî. Heger wilo jî nekin wê rewş xerabtir bê yanî qeleq di hundir dilê xelkê keve xelk gişkî dixwaze baz de we û sînore girtîne. Eno sînor vebîbê xelk namîne yanî xelk dixwaze leno xelk emanetê digere. Emanet jî tune bê xelk wê derkeve ew bê yanî ev mişkile yanî. Gelek spas ji bo mamoste Silêman Hisên endamê Serkirdeyatiya Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna xwe. Spas.